Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî, selametî bimînin înşellah. Xewnê xweş, şevê xweş, xewê xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Guhdarên hêja bernama ma ya xewna îro teqê a kezeb û gurçik. Însan di xew de, însan di xew de kezebay bibînî çi ye şîrova wê na? Dîtina kezebê. Dîtina kezebê a Dîtina kezebê di xew de ê got bînî gawî kezeba xwe dixwî wê malekî gelekî mezin kevî destê wî na. Wê wî malê xwe jî bixwî. Wê malê zarokê xwe jî bixwî. Yanî wê emrê wî na jî dirêj bî. Welk kezeb malekî batil e. Wê malekî ne rast kevî destê ne durist. Aha. Belê. Ego yanî bibînî di xew de ga kezeba wî mezin bûya çiya dibe ew însan însanekî bi rehma û wêrek e. Wêrek a. Ego bîn di xew de ga wî kezeba wî na birîn bû wê çi bî şîrova wê çiya ego bînî di xew de ga kezeba wî na birîn bûya Wê malekî veşardî li ber derkevî. Defîneya, xezîneya, yanî rizqekî bêguman. A. Belê. Kezeb cihê qehrê ye jî, cihê rehmetê ye jî. Ê got meyzênî di xew de gawî li kezeba xwe dimeyizênî û wecihê xwe di kezebê de dibînî. Ew însan wê wefat bike. Ê got bînî di xew de gewa wî kezeba însanekî dixwî wê malekî zêde kevî destê wî na. Ê got bînî gayî ke li kezeba dixwî çiya? Kezebê wilo mezin û biraştî weya xwe dixav weya xwe dikelandî. Ji xewke wilo bînî çiya? Dibe ew însan wê deriyê xezna li ber vekî, wê xezne na bibînî. Yanî jî wilo derîne mezin wê li ber vebin. Eynî renga însan di xew de kezeba pê jî û ya çêlekê jî bibînî bi kezebê jî bez heye. Yanî kezebê jî bez heye. Yanî bezê ser kezebê di xew de bibînî çiya dibê ji teref ji nava Ya xwa wî, diya wî, pîreka wî na wê malin pêmênî. Ê got bibînî di xew da kezebê dixwî wê quweteke mezin jê re çêbî. Menfaatek. Ê got bînî di xew da bibînî gewa wî Kezeba wî têşî ew çiya? Dibe ew însan wê xerabiyê bi zarokê xwe re bikî. Belê ya jî bi dostine xwe re bikî. Belê. Ê got bînî di xew de gawî kezeba wî qut dibî çiya wê ew însan bimirî. Kezeba kilandî ji mezina re, ji milûka re, ji emîra re mal e. Hinek jê jî halo dibêjin, dibê na wela ê ku bibînî wilo kezeba wî di nava wî re derket ew însan Zulmê dikî. Ne însanekî baş e. Ew çû. Ma çi guhdarên hêja însan di xew de me got mijara xewna me îro gurçik in. Kezeb û gurçik in. Vêca însan di xew de gurçika bibînî çiya? Dîtina gurçika di xewnê de arîkariya û arîkariya. Hin wê arîkariyê pê bikin, wê ji tişna re musaadê jê re bikin. Ego bînî di xew de gawa wî na, gawa wî gurçikê wî tune na, ew çiya, ew însan dilê wî hişka. Her du gurçik dîtina her du gurçika di xewnê de însan bibînî gurçikê xwe di cihê wa de bibînî wê dolemend bî. Wê zengîn bî. Ê got bînî di xew da gawa wî gurçikê wî na gurçikê wî na wilo dikelin wilo gurçikê wî wilo ew dibin dikelin dibê ew însan însanekî dolemend a û xwedîştexalî ya û gotinê rast dibêjî. Belê. Ê got bibînî gava wî gurçikê wî ne cihê wî de na, xwe bê gurçik bibînî çi ye di xewnê de, ew jî kê fiqra. Fiqra a. Dîtina gurçika eynî zeman de delaletî ser bira jî dikî û ser xwediya jî dikî, delaletî ser zaroka jî dikî. Belê, dîtina her du gurçika ê ku her du gurçikê xwe di xew de bibînî, zilamekî quwetli ye ema di riya şeytên de dimeşî. Mal dikevî destê wî na, ji destê wî derdikevî ema di riya israfê de ne di riya Xwedê de. Însan menfaetê ji malê wî na nabînin. Belê. Ê go bibînî di xew da gewa wilo tilê xwe denî ser gurçikê xwe ew çiya wê gurçikê wî rehet bineke êş tê de hebî. Dayê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşitî û selametî bimênin înşallah. Xewê xweş, xewnê xweş ê we bin û ji we re bin bi xatirê we.